Kurd li Kobanî bi kurdî dixwînin. Çêdibe ev gotin ji bo kesekî biyanî ne balkêş be. Lê ji bo xelkê deverê û ew kesên ku rewşê dişopînin ev destkeft û guhertineke mezin e. Kobanî ku bi simbola berxwedan û yekgirtina hêzên kurdî di şerê li dijî DAIŞ'ê de hat naskirin, niha zarokên wê li nav kavilên xwendingehan bi zimanê xwe yê zikmakî dixwînin. Zarok navîn û seretayî nav hevdu de ne. Me dixwest ino berê berî ku va şera dakeve ser bajarê me zarê me navîn û seretayî ji hevdu cihê bûn. Yani her dibistanekî ji hevdu cihê bûn lê hema niha me kî tev li hev dikirine. Yani herek danekî dewam dike ji ber ku dibistanê me kêm bûne. Îsal ji yekê seretayî heya bekelorya li Kobanî 28,000 xwendevan hebûn. Û 257 xwendingeh jî deriyê wan li ber xwendevanan vekirî bûn. Di nav bajar de bi tenê heft û li bajarok û gundên derdorê 250 xwendingeh hebûn. 300 şagirtî me gihande 28,000 şagirt û her wiha me 257 mekteba xwe vekirin dibistana xwe heft jî li bajêr in û 250 li gundan in. Mamosteyê me nêzî sed û nêzî 1008 mamostan heye. Xwendina kurdî di destpêka xwe de ye, lewra rastî gelek pirsgirêkan tê. Ji bilî nebûna pirtûk û mamostayên pêdivî, pirsgirêkeke din jî serê xwe hel dide. Ew jî nakokiyên di navbera Tevdem û ENKS'ê de ne. Got ne bi tenê bandora wan li ser aliyên siyasî hene, lê belê li ser fêrkirina zimanê kurdî jî heye. Lê dîsan jî deriyê xwendingehan vekirî dimînin û êdî zarokên Kobaniyan rûpel li dû rûpelê bi kurdî van pirtûkên rengîn dixwînin.